Mihemed Emîn Ebbas, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye û berpirsê rêxistina partiyê li Kampa Domîs, da ku mironeheyeke bêhtir bixine ser serdana Wekîlê Mîrê Êzîdiyan de ku îro bo baregeha partiyê kiribû. Mamoste Mihemed Emîn Dembaş, eger tê behsa keşûhewaya merasîmê bike û amanca Wekîlê Mîrê Êzîdiyan ji vê serdanê bo baregeha partî çi bû? Spas. Bi rastî îro ziyareta cenabê mîr û kurê mîr û bapîrî wîna mîr û ya Qesfîras û ya Sitmenal îro rojeke taybetmendî bû. Me got jî me got rojeke dîrokî ye bi rastî îro me got ku va biraderê henê berê xwe dabû nivîsêngeha partî û dîtin ev nivîsêngeh hanê ya temsîla miletê Kurd dike cizekî ji miletê Kurd e em bijîn em bijîn miletê Kurd Di Rojavayê Kurdistan de ewana ji berê xwe daye vê nivîsêngehanê. Ziyareta wana yanî cihê şehnazî û kêfxweşiya me bû. Em em gelekî em em şehnaziya me û kêfxweşiya me bi rastî nedihate wesifdan ji ber sê tişt Taîfa Êzîdî ya Xeresan û Sit Menal ya ku di hemû kampatê mumesilînê kampata de li mesûla wan e, her sê bi hevdu re hatin û alîkarîkek jî an anîn ji bo xatirê malbatê şehîd û birîndara. Baş e Mamosta Mihemed Emîn, ev serdaniya ku her sê pêkhateyên ku tu behs dikî yên olî, çi bû mebest jê çi bû yanî hatin di rûniştina we de we çi gotûbêj kir ronahî xiste ser çi de bêhtir? Em dibêjin belkî piştevanî kewana bû ji bo partiya me û ji bo miletê me. Ne ji bo partiya me tenê, ji bo miletê me. Piştevan bûn wekû Başûr, wekû çawa cenabî Serok tim û daîm dibêjê em piştevan im ji her kurdekî re kuja deverekî ku hebê. Ez dibêjim ev seredana wa jî piştevanîkek bû ji miletê me re, ji partiya me re. Sebebê raîsî ev bû û ew alîkariya ku anîn. Baş e mamoste Mihemed Emîn, pirsa herî girîng di vir de. Em bêjin ev serdan çi zêdebûnek çêkir ango çi kêfxweşîkek li cem xelkê Kempa Domîz çêkir? Gelek xweş bû. Yanî bi rastî jî wextê ku em bi hevdû re çûne hundirê kampê jî, me îdara kampê jî û dezgehên emnî û îdarî jî di wê dî jî û miletê me jî, Cihê kêfxweşiya me hemûka bû. Eva her sê cîhatê haniye heke em navê bikine cîhat, heke em navê bikine çi tişt, got milê xwe dane milê hevdu ji bo xatirê alîkariya tişta ku ji wa werê bidine miletê me di kampa Domîz de û dor dora çi devera ku hebe dê jî ewana ku çi ji me bê xwestin jî qedra îmkaniyatê xwe em ê karibin alîkariyê miletê Kurd yê Rojavayê Kurdistan di kampatê Kurdistana Iraqê de dieyşin, em ê alîkariyê bikin û bi rastî jî cenabê mîr tişta dayî xuya kirin û israra wî ne eno avaya divê û heta ya ya qesfîras jî israra wan e eno divê ne nemênê ziyareta ewil û nemênê ya tarî. Wek û elaqat nî stratejî bêne avakirin û berê ewna hene me bawerî jî heye bi wêne û wan jî em dawe kirin rismî û divê em seredaneke wana bikin ji bo xatirê ew tişta alîkarî ji wa bê xwestin û karibin teqdîm bikin ji miletê me re teqdîm bikin. Baş e, li ser astê siyasî mamosta Mihemed û derbarê dawîn pêşveçûnên rewşa deverê bi giştî û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê çi mijar hatine gotûbêjkirin? Me bi rastî di wedaê siyasî de me gelek munaqeşe nekir. Min îşaretek da di gotinê de, di wedaê me yê Rojavayê Kurdistanê îşaretekî gelek besît bû. Dê înşallah wextê bûn lîqaatên xas weke gotî em li hevdû rûnin. Ew lîqaatê nêzîktirîn wext înşallah em ê hevdû bibînin. Em ê karibin di wa rûniştina de guftûgova wedaê siyasî bikin Rojavayê Kurdistanê. Lê em wekû îro nahiyekî hatibûn em hevdû bêhtir nas bikin bi rexmî. Ez dixwazim vê gotinê tekîd bikim. Sitmenel beriya niha çendî cara di rêka min re gelek alîkarî bi xelkê me re kirine, çi li Domîz Muesker bê, çi li Domîza 2004 bê, çi li Warisitî bê, çi li Sêmêlê bê, çi di kampa Domîz de bê. Her wisa qesfî rast çendî cara lîqaat me qebîna min û de çêbûne û alîkariya xwe, de'ma xwe, tişta xwe dane xuya kirin eno em hazir in tişta ji me bê xwestin û wa kirine jî canê re. Daxwaza we mamosta Mihemed Emîn, daxwaza we weke PDKSê ji wan çû bû dema ku hatine serdanê? Îro ya muhim, ya muhim, bêhtir muhim cema miletê me hinekî şeperze ye. Nahiya nahiya musaedat hene, hinek jî hene betal in, hinek jî tiştixul nînin, hinek jî hene ti kar destê wan de nîne. Ez nabêjim hemû, lê belê hinek hene ti kar û ewna destê wan de nînin û malbatê şehîdan jî wan ji xwe re kiriye ewlewiya û ev heqekî me yê tebîî ye jî û yê wan yê tebîî ye jî. Em vê carê jî em wan bibînin, înşallah em karibin goftogoyê bikin bêhtir ser bernamecekî ferehtir ku em karibin alîkarîkî bidine miletê xwe di rêya va biraderan di rêya va camêran. Gelek spas ji bo mamosta Mihemed Emîn Ebbas endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û berpirsê rêxistina partiyê li kampa Domîz ku tu bi me re bûyî.